Bi hev re ji bo pirrengiya yekitiya me xurt dike û hevkariya siberoja me ronî dike, konferansa yekhelwesta pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê hate lidarxistin. Ji hemû pêkhate, ji hemû rengên Bakur Rojhilatê Sûriyê tevlî vê konferansê bû. Armanc jî bikaribin Sûriyekê pirrengî û nenavendî bidin avakirin. A herî sereke jî di konferansê de nirxandinên jina bûn. Ji meselê bigire heta Kongra Star heya peyamên Êzidiya ev hate gotin. Em li dijî yek rengiyê ne, em li dijî yek navendiyê ne û em dixwazin em. Çawa ku şoreşa me heta niha pirrengî di nava xwe de hewand, her kesê karê bi nasnameya xwe jiyana xwe bide domandin û bikaribe hevkariyekê xurt bide çêkirin, ji niha û şûn de jî Em ê li vê yekê esas bigirin û vê daxwazê ji hikûmeta veguhesta Sûriyê dikin. Ji yekrengiyê birevin û tevahî gelên Sûriyê hemêz bikin. Vê sibê di bin dirûşmeya Bi hev re ji bo pirrengiya ku yekîtiya me xurt dike û hevkariyeke ku siberoja me ava bike konferansa yek helwesta pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê li Navenda Çand û Hunerê ya li Taxa Xiwêran a Hesekê dest pê kir. تبني مستقبلا يليق بجميع أبنائنا نلتقي اليوم تحت شعار. Nêzî 500 delgeyên Kurd, Ereb, Suryan, Ermen, Aşûr, Êzîdî, Turkmen û Çerkes bi cil û bergên xwe yên filklorî beşdarî konferansê bûn. Konferansa bi peyamên nûnerên saziyên siyasî, leşkerî û ewlehî û yên pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê dewam kir. Piştî axaftina destpêkê Hevserokê Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Hisên Osman axivî û got, Yekîtiya me misogeriya rastîn a parastina destkeftiyê me ye. وفي غيرها من المدن السورية هذا الخطاب لا يهدد فقط ما تبقى. Hevseroka Meclisa Sûriya Demokratîk MSD Leyla Qereman axivî û anî ziman ku aştiya navxweyî ne bijarteyeke siyasî ye lê şertên hebûna her çareseriyeke siyasî ya berfireh e û ji bo avakirina rêveberiyeke rastîn e. Leyla Qereman teqez kir ku ne pêkan e bêyî ku jin di pêş de cihê xwe bigirin li ser Sûriyeke nû bê axaftin û got, Tu projeyeke ku azadiya jin nexe cewherî nerîna xwe kêm û têk çûye. Divê jin şirîkê avakirina Sûriya pêşerojê û avakirina civakeke edlane be. Leyla Qereman banga lidarxistina Kongra Niştîmanî ya Sûriyê ya berfireh kir. Sûriya ku em hêvî dikin ne bi şer û tolhildanê ye, bi lihevhatina niştîmanî, edaleta pêvajoya veguhê, beşdariya tevahiyan û wekheviya di navbera tevahî pêkhateyan de tê avakirin. Li ser navê Meclisa Jinan a Sûriyê ya Bakur-Rojhilatê Sûriyê Emîne Omer bal kişand ser şer û aloziyên li Sûriyê, zêdebûna gotinên kîndariyê û provokisyonên mezhebî û wiha nirxand, Jinên ji Sûriyê rastî çewsandin û paşguhkirinê hatin, lê niha jî ji cihê biryardayînê dûr in. Jin şirîkê avakirina Sûriya pêşerojî ne, destkeftiyên jinan li Bakur-Rojhilatê Sûriyê bi dest xistine, ji bo tevahî jinên Sûriyê ne. Divê Sûriyê ne navendî be û jin beşdarî proseya siyasî bibin. Bi navê civaka Êzîdî Hediya Şemo ji tevahî gelê Sûriyê xwest ku rê nedin gotinên nefretê û siyasetên perçekirinê da ku xweş komkujiya biparêzin û got, Bi felsefeya Jin Jiyan Azadî, Sûriyeke azad û demokratîk bi rengê pêkhateyan bixemilînin ava bikin. Hevseroka Meclisa Gelan a Demokratîk a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Sîham Qeryo jî di konferansê de axivî û got, Wekî pêkhateyên Suryanî, bi Şoreşa Rojava re roleke me ya sereke di avakirina civaka demokratîk, nenavendî û piralî hebû. Tevî vê yekê hikûmeta veguhêz, pêkhate û gelê Bakur-Rojhilatê Sûriyê paşguh kir û tu rol neda wan. Em vê rewşê bi tu awayî qebûl nakin û red dikin.